Baş. Şagirtê me ji xwe wana menî îro kîmyaya dahuraniyê. Beşê me yekemîn em ê ser asîd û bazan bipeyivin. Hin asîd me sembolê wan danîn û hin baz hin heyberên ku asîd û baz di wan de ne. Ji xwe asîda me a yekemîn HCl asîda hîdroklorîk gotina hîdro ji hîdrojîn hatî klorîk ji klor hatî. Asîda hîdroklorîk ji asîdê ê xurt in yanî ne ê lewaz in. Asîta me duyemîn ji xwe navê sulfur birî is. Asîta sulfurîk. Asîta me duyemîn ji xwe in navê em jêr dibin cîna jê em jêr azot jêna jê jêr dibin nîtrojîn. Asîta me navê xwe ji xwe ji nîtrojînê birî em jêr dibin asîda nîtrîk. Asîta me din CH3COH em jêr dibin asîda esetîk. Bi rastî esetîk ev e li gorî zimanê îngilîzî yê yanî me zimanê îngilîzî birî asîda esetîk nefsa yê wek sehkê em jêr dibin xel yanî. Asîta a esetîk asîta din jî em jêr dibin asîta formîk ew jî me bi latînî birî ji ber ino form mîron e û ev asîta han di mîroyê sor de hene wek asîdeke heyî davên ser Kêska ya davên ser hin mirovan ya ser çi yani tiştekî dijminê bê bi ser davêje. Formîk ji xwe wek me got ji mîro hatî dema ku karbonek tenê tê de bi HCOH em jê dibin asîta formîk. HF asîda hîdroflorîk. Hîdro ji hîdrojîn hatî ji xwe florîk ji flor hatî. Ev asîdê me bin. Asîta hîdroklorîk asîdekî xurt e. Asîda sulfurîk jî ji asîdê xurt in. Asîta a nîtrîk jî ji asîdê xurt in. Lê asîda a esetîk û a formîk ji asîtê ê lewaz in. Asîda hîdroflorîk ew jî asîdê xurt in. Bes gelkî em wê bi kar naynin. Ji bo bazan NaOH em jêr dibên sodyum hîdroksîd yanî çi hîdroksîda a sodyum. Potasyum hîdroksîd NH4OH amonyum hîdroksîd ji xwe NH3 NH3 gaza a amonyayê. Dema gaza amonya ji bo çi me xisî nav baza de ji ber ku ev gaz dema ku têkev nav avê de ev gaza han dibe NH4OH reaksiyon dibe avê re û şid dime hîdroksîda a amonyum yani amonyum hîdroksîd dime her du jî dibin baz NaOH sodyum hîdroksîd bazekî xurt e KOH Ew jî bazê xurt in. NH4OH û NH3 ji xwe evana giş baz in. Evana her du yekemîn evana bazê xurt in, her du ê duyemîn ji xwe evana bazên ê lewaz in. Em ê hin bi hey berhem nabibin û û asîd û bazê ê di hundirê wan de. Em hinek şînatiya bin wek leymûn û pirtiqal û bacanê sor. Taban leymûn û pirtiqal û bacanê sor çi dihene? Asîta sîtrîk. Asîta sîtrîk ew ku bi zimanê me nî êl malan dibêje em jêr dibên leymûn diz. Yani ew çawa wek toza a leymûna tê de yani asîta a leymûna. Sîtrîk asîda sîtrîk ew leymûn diz yani. Asîta sîtrîk heyî û asîta askorbîk heyî. Asîta askorbîk em karin bê ew jî asîdê û beşek ji beşê vîtamîn C. Ne vîtamîn C bi xwe li gorî dema ku em sedelatî bes ew jî beşek ji beşê vîtamîn C. Ji xwe asîta Asîta sîtrîk û asîta eskorbîk ama ku a ku beşek ji beşê vîtamîn C dikeve çêkera wê jî evana çi diheyî di leymûna diheyî û di pirteqalê diheyî di bacanê sor her du bi hev re di her sîga dihin. Berhemên şîr asîda laktîk heye. Ji xwe di şîr de şekerê çi heye? Şekerê ê laktoz. Dema ku şîr bibe mast diriya tirşkirina a baktîrya de yani dema bêm tirş bûyî çawa dibe? Tirşbûn çawa çêdibe? Ev şekerê laktoz dibe asîda laktîk. Oksîdasyon li ser wê çêdibe û û şîr di vê de di vê asîdê di bandor dibe û dibe mast cem e. Weke me şîr dibe mast ji ber çi dema ku şekirê ê laktoz ê got şîr di reaksiyona a diriya bakteriyayê çêdibe oksîdasyon şer dibe ev şekraya dibe çi dibe asîda a laktîk û ew dibe sedema ku ev şîraya dibe çi dibe mast cem e. Berhemekî ji berhemê şîr derxist. Vexwarinê gazî, vexwarinê gazî wek kola wan. Ew bi rastî rengê reş cem me heye û pir rengê din hene. Rengê reş li cem me asîda ji xwe ev yanî bi giştî vexwarinê gazî çi di wan de hene? Asîda karbonîk tê de hene. Ew em jêr dibên sîfon. Ew sîfonayê di gişa di a reş bi a sor bi a zer bi a kes bi tama sêva bi a pirtiqala bi a çi bi kola bi giş di wan de asîda karbonîk di wan de hene. Lê li gorî reng Du cûrê din hene. A reş asîda fosforîk tê de yî. Bi rastî ew ya tadiyê ser gurçikê jî heyî û ê din giş li halê xwe asîda a sîtrîk navan de yî. Me li vir sîtrîk danayê bes asîda fosforîk û a sîtrîk jî dikevin wan de û bi giştî di cûreyê wan gişa de asîda kerbonîk ji ber gaza karbon dîoksîd. Dewsîneke jê dikin û dixin nav avê. Dema ku ev gaz dikeve nav avê de çawa çêdibe? Li cem me yanî asîda kerbonîk çêdibe û ev ya ew dihêle ku ku ev xwarina bibin gazî yanî ew sîfona wê ji kerbon dîoksîd hatî dema ku dewsînê dikeve nav avê û çi didime? Asîda kerbonîk dime. Sabûn NaOH sodyum hidroksîdê de ye. Ne NO tê de ye. Dema ku em sodyum hidroksîd bînin ji xwe em wî reaksiyon bikin bi çi cûreyê zeytan be. Zeyta berberwa be, zeyta pembuwa be, dûv be, zeyta a çi be. Dema ku ev zeytaya bi sodyum hidroksîd reaksiyon dibe, her du reaksiyon dibin cem me û berhemê dawî jê çi çê dibe? Sabûn cem me çê dibe. Tamam. Tamam. Asîd û baz wek anka me pênasa ji asîd û bazar bidin. Tamam asîd çi? Asîd ew heyberê ku tama wan tirş e. Ji xwe baz jî ew heyberên ku tama wan tal yani. Tama asîdan tirş e û a bazan tal e. Asîd dema ku ez pela tornosolê dixim nav de ji xwe rengê vedigerîn sor. Lê baz pela tornosolê vedigerîn şîn. Em karin bê asîd çi ye? Ew heyberê ku tama wan tirş e û pela Tornosolê rengê vedigerîn sor. Lê baz ew heyberê ku tama wan tal e û pela tornosolê rengê wan vedigerînî şîn. Asîd dema ku dikeve reaksiyonê bi metal ar di wek hesin, wek çingo û çi didin me. Dema ku hesîn û hesin yanî metal wek çingo, zink bi asîda reaksiyon dibin, xuyan didin me û gaza hîdrojîn derdikeve yanî xuyan didin me û gaza hîdrojîn. Ji xwe asîd û baz jî bi hevdû reaksiyon dibin, xuyan didin me û avê didin me. Dema ku sodyum hîdroksîd û asîda hîdroklorîk bi hevdû re reaksiyon dibin, xuya sodyum klorayd didin me û avê didin me. Ji xwe ji bo cûrekirina asîd û bazan sê tiyore cem me hene. Tiyora yekemîn tiyoreya a tiyoreya a yekemîn a ji bo asîd û bazan Teoreya Erînos. Teoreya Erînos em ê anka li gorî asîda bin. Li gorî teoreya Erînos asîd çî? Asîd ew heyberê ku dema tê pişandin nav avê de û eyona hîdrojîna pozîtîv didime. Ev atş a em ê bên asîd e, ev heybera han asîd ew heybera dema ku ew heyber ew heyberê ku dema ku nav avê tê pişaftin eyona a hîdrojîn a pozîtîv didime. Û baz, ew heyberê dema ku di nav avê tê pişfandin, iyona hîdroksîd a negatîv didin me. Jixwe asîd H pozîtîv didin me, iyona hîdrojîn û baz jî çi didin me? OH a negatîv didin me. Ev ya li gorî pênasa a çi ye? A erînos. Û jixwe wek me got, me got ino li vê de de li gorî Erînos, li gorî Erînos dema ku asîd û baz bi hevdu reaksiyon dibin, xweyan û avê didime û çi didime? Avê didime. Av di riya şir çêdibe. Ev hîdrojîne ku ji asîdê hatiye iyona hîdrojîn a pozîtîv û iyona iyona hîdroksîd a negatîv a ji bazan hatiye ji xwe reaksiyon bi hevdu dibin. At ji pozîtîv Zêdekî o atş negatîv ji xwe çi didin me? Avê didin me di rewşa a rohin de. Yani li gorî Erînos av çawa çêdibe? Ji hîdrojîna a ku ji asîdê hatiye û ji hîdroksîda a ku ji bazê hatiye her du bi hevdu reaksiyon dibin û dibî yekbûyê çi? Ê avê. Teoreya duyemîn teoreya a Bronsted-Lowry ye. Asîd û baz li gorî wê em ê çawa pênase bikin? Li gorî li gorî Bronsted Lowry asîd ew heyberê ku dema reaksiyon dibe bi heyberek din cotek yan yani protonek ya di protonê pozîtîv dide heyberê din. Yani kari protonekê bide ya du protona bide. Yani vê de di kari protonekê bide yan di dua bide. Û baz Asîd protona dide û ji xwe baz distîne. Yani dema ku heyberekî proton da ev ya asîd e. Dema ku dema ku heyberekî proton stend ji xwe veya em jêr dibên çi? Em jêr dibên baz. Yani li gorî Bronsted Lowry dema ku du heyber bi hevdu reaksiyon bibin, bi hevdu reaksiyon dibin, ê ku proton ki yan zêdetir dide ev ya asîd e. Ê ku proton ki ya zêdetir distîne ev ya em jêr dibên baz. Wek mînakekê em bibin Asîda hîdroklorîk û amonya dema bi hevdu reaksiyon dibin. Ez dibînim N û NH3 hêla a rastê bûye NH4. Tê wateya N û protonek biriye. Yani sê hidrojînê hebûn hidrojînek lê zêde bû û barê ê proton lê zêde bû. Yani NH3 protonek biriye. Dema ku me got proton bistîne ji xwe veya em jêr dibên çi? Em jêr dibên baz. Tayib ev protonê yan ji kû de anî? Asîda hîdroklorîk Protonek xwe dayî NaC bûyîn at 4 û çi mayî? Cl yanî at Cl protonek da. At Cl protonek da felvê de em ê jêr dibên çi? Asîd. Yani di vê de de HCl protonek da û NH3 protonek stend. Wexta HCl protonek da bû Cl. Wexta NH3 protonek stend bû NH4. Ji xwe di vê de barê pozîtîf jê kêm bû bû negatîf, ev barê proton li NH3 zêde bû bû pozîtîf. NH3 wek me got ê go protona distîne baz ê go protona dide ji xwe veya asîdê HCl proton da dibe asîd û NH3 proton stend tamam ji berhemê ê duduan nazikin NH4 NH3 bû protonek lê zêde bû yanî protonek stendî ji xwe NH3 baz ji ber go protonek stend û HCl asîd ji ber go protonek da. Yekbûyînên enfoterîk. Yani dema enfoterîk tê waye teya çi? Anka wek tişkî yani em bên muzebzeb. Ne asîdê û ne bazî. Yan taybetmendiya her du ka distîne. Ne baz ne asîdê her du. Ba taybetmendiya asîda jî tê de hene û taybetmendiya baza tê de hene. Wek mînakekî em bibin HCl û av me bir. Dema HCl bi avê re hêla didwa çi didime H2 HCO. Tê wateya inu av protonek biriye. Tê wateya inu av protonek biriye. Wexta proton ke li avê zêde bike dibe HC, H2 bû dibe HC. Yani li vir av protonek stend. Manaya av li vir çi ye? Baz e. Û HCl li vir çi ye? Asîd ji ber da. Lê reaksiyona me nî duyemîn de em dibînin inu in at sê li hêla didwa bû in at şar. Protonek ji avê stend û av protonek jê kêm bû bû at li vê de di in at sê protonek ji avê stend. Yani tê wateya av proton da. Wexta ku av proton bide li gorî bronş dwelorî a ku proton da li vir çi ye? Li vir asîd e. Û li vir en a sê çi? Baz e. Em dibînin inu av di reaksiyona ewil baz bû, di reaksiyona dua çi? Asîd e. Fe li vê de di taybetmendiyê asîdan bi giştî asîd giş protona didin û proton û baz bi giştî protona distînin. Tab dema ku heyberek cem me hebe taybetmendiya baza û a asîda tê de hebî yanî bi reaksiyonekê bazê bi reaksiyonekê çi? Asîd e. Ev ye em jê dibên amfotîrîk yanî her du taybetmendî hene. Wek tê wateya bi erebî em jê dibên muzebzeme. Karê reaksiyonê basîdar jî bike û karê jî bazar bike. Ev taybetmendiyê han çawa bi me xuya dike? Dema ku av bi xwe eger me got av bi avê re. Av bi avê re dema ku eyon dibe. Yani te eynandin di avê di hundirê avê de çi dime? Wê molekulê yekemî ji avê protonekê bi di a didwa. Wexta ku at ji do protonek jê çû bû o at. Ev ya protonek da manaya veya em karin jêr bên çi veya asîd e. Molekulê didwa ev proton jê stand bû at sê manaya li veya çi baz. Fe taybetmendiyê ên avê kar reaksiyonê bi asîdar bike û kar bazar bike. Derna kari proton bide û derna kari bistîne. Ji ber vê yekê em jêr dibên av molekulekî ya heyberekî amfotîrîk yanî muzebzeb. Taybetmendiyê asîda jî tê de hene û ê baza jî tê de hene. Temam dema ku anka asîda hîdroklorîk bi avê re di çi didin me? Me got asîda hîdroklorîk û avê di ji xwe asîda hîdroklorîk protonekê dide avê manayê asîda veya em jê dibên çi ye? Asîd. Av jî ji hêla din dibe HCO tê wateya inoprotonek sindî ev ya baz e. Di hêla yekemîn de asîda hîdroklorîk asîd e û av baz e. Anka tiştek jê tey asîd û baza a pêreyî heye. Dema ku HCl protonek da bû Cl. Asîd e wê bibe baz. Cl wê bibe baz û av baz bû protonek stend û bû HCO ev ya bû çi? Ev bû asîd. Ev her du asîd û baz em ji wan dibên asîda pêreyî yanî anka di vir de asîd baz didime û baz jî asîd dime. Ev asîd û baza li hêla dua derdikeve em jê dibên asîda pêreyî û baza pêreyî yanî yanî çawa ye? Baza min î pêreyî bi asîda wê bi asîdê re hatî û asîda min î pêreyî çi hatî? Ji bazê hatî. Yanî her bazek piştî reaksiyon dibe asîdekê dime her asîdek piştî reaksiyon dibe bi bazekê dime. Fe ava li hêla dua derdikeve em jê dibên asîda pêreyî û baza pêreyî. Asîda pêreyî ji bazê hatiye û ji xwe baza pêreyî çi hatiye? Ji asîdê heye. Mînakek din anka di vir de amonya, gaza amonya û avê. Gaza amonya kare protonekê ji avê bistîne ji xwe veya çi be? Wê baz be û av jî protonekê daye ji xwe veya çi be? Asîd. Dema ku NH3 baz bû, ku H protonek stend, wê bibe NH4 manaya ev ya asîda wê nî a çi ye? Asîda wê nî a pêreyî ye. Û ji xwe av dema ku protonekê did dibe OH li vir asîd bû yê li vir bibe baz ev ev jêr bazê ê pêreyî. Di vir de baz. Asîda pêreyî pêr derdikeve û asîd baza pêreyî derdikeve. Yani ev pêreyî yani pêr derdikeve ji hêla di de. Asîd dibe baz û baz dibe asîd. A got hêla duwa derdikeve em jêr bên a pêreyî û cudayê hevdûn. Baz dibe asîd yani pêrtê û asîd jî baz pêrtê. Tamam. Tiyora Lewis. Li gorî Lewis me anka a Erinos bir, me a Bronsted bir, a Lewis. A Lewis li gorî dan û stendina elektronayê. Li gorî dan û stendina elektronayê. Fe asîd li gorî Bronsted welorî a me got protona. Bes li vir li gorî Lewis na. Asîd kare cotek elektron yan zêdetir ji heyberekî din bistîne dema ku pê reaksiyon bibe. Asîd li vir çi di elektrona distîne. Dema din riya protona me digot proton da ew li gorî bronş dibe. Li gorî Erinos asîd ew heyberê got bi heyberekî din reaksiyon dibe û kare cotek elektron yan zêdetir jê bistîne. Lê baz ew heybera got bi heyberek din reaksiyon bibe û kare cotek yan zêdetir ji elektrona bidê. Yanî asîd cotek yan zêdetir elektrona distîne û baz jî cotek yan zêdetir ji elektrona dide. Dema ku ev heyberana bi hevdû reaksiyon bin. Yani divê reaksiyon hebe. Dema ku reaksiyon çêdibe a go cotek elektron ya zêdetir stend ji xwe veya asîd. A go da ji xwe veya baz. Mînakek. Atşa pozîtîv em ê bistînin û flora a negatîv. Yani flor bi xwe ew li dora wê heft elektron ji ber neh elektronê hen asta yekemîn du elektron asta duyemîn heft e. Dema ku em elektronek lê zêde kir li gorî Lewis û em kirin heşt elektron divê ez barê bikim kêmek. Di vir de flor karê ev cotê elektrona bide hidrojîn. Flor kare ev cotê hidrojîn elektronan bide hidrojîn. Li vir çawa çêdibe? Cotek elektron dan hidrojîn bes ne dan û stendin. Dan hidrojîn dikeve orbîtala wênî vala de, orbîtalek vala li vê de heye û her du cotê elektrona dibe hevbeş di navbêna flor û hidrojîn. Yani ev cotê elektrona ne wek Yani reaksiyonê eyonî ne. Yekê da û yekê stend. Flor karî cotek elektron bide hidrojîn, bes ev cotê elektron hevbeş dimîne di navbêna hidrojîn û flor de. Dayê çima ka ev cotek elektron cem zêde yî ev jî orbîtalek wê vala yî. Dema ku flor ev cotê elektron bide têx vê orbîtala vala û ev her du cotê elektrona ji her du kar dibe wek hevbeş yanî kar bê ji hidrojîn jî Hesibe û ji florî. Ji ber gol gorî zagona Lewis dema gorî aksiyon bibe li dora heybera elementa gişî divê heşt elektron çêbibe. Li vir heşt nigimi di do da dimînî şeş divê ev her du elektrona ji flor re bijî û ji hidrojîn jî re be. Di vê de hidrojîn dibe du elektron sembola yê dibe wek a helyum û di vê de jî di flor jî dibe heşt elektron sembola yê dibe wek a neon deh yanî heşt elektron da dora wê. Felvir, flor cotek elektron da. Flor wê çi be? Wê baz be. Ji ber me got baz kare cotek elektron yan zêdetir bide. Hidrojîn cotek elektrosten manayê çi ye? Asîd e. Li gorî vê car dibêjin asîd û baz li gorî Erinos, li gorî Lewis Dema ku asîd ew heybera ku bi heyberek din reaksiyon bibe cotek elektron yan zêdetir jê bistîne û baz jî ew heybera ku bi heyberek din reaksiyon bibe cotek elektron yan zêdetir bide. Di vir de flor cotek elektron da bazê hidrojîn cotek elektron stend ji xwe asîd. Eyonbûna xweber a avê. Eyonbûna xweber a avê dema ku me teyora a Bronsted Lorî bir ji xwe min got heyberin enfotîrîk hen. Enfotîrîk wek me got muzebzeb. Yani mînak ser me av vir av bi xwe re reaksiyon dibe û kari protonekê yani du molekol ka yek kari proton bidî yekê û yek jî kari bistîne. Dema min du molekol av vir ji xwe yek baz e û yek asîd e. Molekolek av protonekê di avê dibe hidronyum. Ew molekola ku proton jê kom bû dibû H hidroksîd. Yani li vir ev ya av bi xwe ber bû eyon, bû di eyon, bû eyona pozîtîv, eyona negatîv. Bê ku reaksiyon çê bi xwe ber dindirê avê di halê xwe çêdibî yani. Ji xwe Eger me xwecaya a hevsengiyê bir, xwecaya hevsengiyê li gorî çi zagon hebe dema ku yani em berhema tîrbûna berhema berhem li vir çi cemin hidronyum û atş tîrbûna berhema me tîrbûna hidronyum hevdanî tîrên tîrbûna a hidroksîd kir divê tîrbûna çi be bi mol bi litir be ne bi gram bi litir be tîrbûna berhema me hevdanî hevdû kir û em ê bela bikin ser tîrbûna a Heyberê ego reaksiyon dibe. Li vir rexê yekemîn yani li hêla valî avê, hêla a dua hidronyum û atşê. Ji xwe em ê hidronyum tîrbûna wê bi mol bi litir hevdanî o atş bik yani ê. Ahaliyê didwa û mêbera bikin ser tîrbûna avê li hêla a yekemîn aliyê ewil. Û di vir de heger li vir molek heye û li vir molek heye ji xwe li vir du mol hene. Di vir de ez ê viyan molana bikim wek hêzê. Li vir molek heye ez ê vir hêz yek bikim. Li vir jî mol heye hêz di do be. Li vir du mol hene ji xwe wê hêz di do be. Bes li vir de wexta yek nehewcên ez dêm ji ber çi heye berhevek hêza wê yek bi wek xwe ye. Yanî anka KW çi hatiye? Ji xoceha a hevsengbûnê hatiye. Ez çi bela çivî çi dikim? Tîrbûna hey ber, berhema ser tîrbûna berhemê ego reaksiyon dibin û hejmarê molan hene ger hebin li vir hejmara molayê doy ez jêr dikim hêz li vir hejmara molan yek yek ez ji wan dikim hêz. Dema ku ez avê dibim îja li vê de de ev hevsengiya avê min danî KW. W çi water bi îngilîzî yanî K water Û di vir de tîrbûna avê nayê guhertin yanî qaseya avê nayê guhertin. Qaseya avê nayê guhertin yanî av qaseyê yo xwe dimîne tiştek jê kêm nabe. Ji ber meselen heger di heyber bi hevdu reaksiyon dibin çawa dibin? Her du kêm dibin tîrbûna wan û tîrbûna av berhema zêde dibin. Lê li vir av kêm nabe em karin veya yanî em karin wê ji dervê hesab derxin û em karin bê KW Yeksanî bes ez bar tenê deynim lenu baran av e baran av wek me got yanî qaseya wê kêm nabe KW yeksanî tîrbûna hidronyum di tîrbûna hidroksîdê de taban û li gorî cerbandinê derket ev nerxaya xoceyê yeksanî deh kêmekî çardeyî hêzayê deh kêmekî 14 di avê de di ava xurû de dema ku asîdiya bas tê tine be ji xwe Tîrbûna hîdronyomê û tîrbûna a hîdroksîdê yeksanî deh kêmek heft mol li ser litre. Yanî dema ku av xirû be ji xwe ava han ne asîd e û ne baz e û tîrbûna hîdronyom tîrbûna hîdroksîdê wek xwe ye. Her du ji wan yeksanî deh kêmek heft mol ser litre. Tamam, anka ji xwe pH pileya asîdbûnê me şîrove bikin. Pileya asîdbûnê yanî ku ji bo em karin hêza a asîdbûnê derxin. Yanî ev heyberê han asîdbûna yê kêm e, tirşbûna yê kêm e yan zêde ye. Ji xwe pH Yeksanî, kêmekî logarîtma tîrbûna hîdronyum. Di vê de di logarîtm me danî log. Log dema du logarîtm e, lên heye û log heye. Dema ez bêm log, yanî ev ya tê wateya inu inu di binî de em deha datîn, yanî bingeha wî deh e. Wexta ku lên be di do bêhnok heft ê me di kîmyayê de em log dibin a çi? A ku bingeha wê deh be. Yani ez çawa dim? Ji bo çi ez pileya asîdbûnê bi logarîtm dim? Derna ez mesela ez bêm tîrbûna a hidronyomê ez bêm kêmekî deh kêmekî heft e, deh kêmekî çardeh Ev jimar bi rastî pir biçûk e. Yani jimar pir biçûk e û yani ji bo jimarê xwe biçûk bikim ez ê çawa bikim? Ez ê logarîtmê van jimara bibim û ez ê Ji bo negatîv dernekeve jî ez hevdanê negatîv dikim. Yanî ji bo hesanbûnê, ji bo ji man re rast derkeve. Yanî dema ku ez bêm deh kêmekî heft, deh kêmekî çardeh, deh kêmekî sêzdeh bi rastî ci re wan nexweş. Dema ku ez ez bi logarîtma a bingeha deh dibim û ez wê hevdanî kêmek dikim, ji xwe ev jimarana giş dibin jimarên hesan dikevin di navêna yek û çarda de. Fe anka ez bêm deh kêmekî heft hes ci re nexweş. Yanî bi rastî ez bêm yek Di do sê ji yek heta çarda hesantir in ez bêm meselen deh kêmekî yek wala deh kêmekî do wala deh kêmekî sê ji bo ez wan bikim jimarin rast. Fe ez çawa dikim? Ez logarîtma van jimara dibim, dibin jimarin rast, bes ev jimarana dibin negatîv û ez hevdanî çi dikim? Ez hevdanî negatîv jî dikim, hevdanî kêmek dikim ji bo jimara me bibe pozîtîv yanî bo jimarên rast yek di do heta çarda. Fe pH yeksanî kêmekî logarîtm, logarîtma a ku bingeha wê deh e, di tîrbûna eyona hidronyomê de. Ji xwe tîrbûn li vir de ne bi gram bi litre, divê bi mol bi litre be. Yanî wê wek têbînîkê divê tîrbûna me bi mol bi litre be û eger me pOH jî bir bi vî awayî, ji xwe heger me H bir ez ê hidronyom têxim vir de û pOH bir pOH di vir de. Yanî pOH kêmekî logarîtm tîrbûna hidroksîdê. Eger min pî atş bir, ez ê di hundirê logarîtm de ez ê çi deynim? Hidronyum deynim. Eger min pî o atş bir, ez ê o atş deynim. Bes bi rastî a got sereke çî? Pî atş yeksanî kêmekî logarîtma a dehî di çi tîrbûna hidronyumê ez logarîtmê dibim dûra ez vê encama dawî hevdanî kêmek dikim. Û eger ji nerxekî tenê re heger min pî a jêr bir û min pî o a jêr bir yanî anka ez bêm deh kêmekî heft. Heger me ez bê meselen tîrbûna hîdrojînê 10 kêmekî hefte eger ez pH yê bibim û pOH yê bibim ji nerxekî tenê re pH ê jimarekê û pOH yê zêdekî hevdû bikim divê zêdekî 14 derkeve. Yani nerxek tenê wek anka ez bêm meselen tîrbûna hîdronyomê di avê de ji xwe çi ye? Deh kêmekî heft e. Dema ku ez kêmekî logarîtmê bibim heft mir derdikeve. Û ji xwe POH ber me got di avê de hidronyum OH wek hevdû ew jî heft me heft û heft bir 14 derdikeve. Yani eger ji nerxekî tenê re heger min PH-ê bir û POH-ekê bir divê encama komkirina wan çi derkeve? 14 derkeve. Li vir PH heger min bir. Tamam ku PH vir hesan dibe û ji marê dikevin navêna yek û çarda di. Çêtir gihêza a kêmek cem hebe. Eger PH ji heftan çûktir be, ji xwe veya pişaftiyê me asîd e. Yani anka weke ez leymûnekê bînim, ez pirtiqalekê bînim, ez PH-ê derxim û kêmî hefta derkev. Asîd çi asîdê hebin? Asîda sulfurîk, a hidroflorîk, a hidrokarbonîk, a çi hebin? Çi asîd hebin wê pişaftiyê wan kêmî hefta bin. Fedema pişaftî kêmî hefta be wê asîd be. Dema ku pişaftî zêdekî hefta be ji xwe wê baz be. Yani anka ez çi bazî bînim? Ez pH hesab bikim gerek çi derkev? Zêdî hefta derkev. Kêmî hefta asîd e û zêdî hefta baz e. Dema ku heft derkeve ev pişatê me hevseng e. Yanî ne ev sîd û ne baz e. Ava xirû a ku xwêyên kalsiyomê tê tune ye, piştî em avê dikelînin û em cardî wê tîrbûnê dixênê. Ava xirû ge em pH bibin ji ber me ku HCOOH tîrbûnan wek hevdû ye. Yanî gerek hevsengî ti pH be pH heft derdikeve. Ava xirû tayib. Heyberên din cem hebin ne ava xirû. Wek di asîd û baz dema bi hevdû reaksiyon dibin hinek ji wan ew ava xwe yê derkeve em ê pH wê bihesibîn. Eger heft derket ez ê bêm hevsenge. Hevsenge yani tê wateya ne asîd e, ev hola ha ne asîd e û ne baz e. Feme got pH heftan biçûktir be asîd e, heft bi hevseng be zêdî hefta be baz e. Û asîdê me me got vir piştî em me me got em yanî pileyê asîdbûnê pH em dibin ji bo hesanbûnê. Fe ji deh deh kêmekî heft û deh kêmekî 14 û deh kêmekî neh bi rastiyê vana yanî ciran nexweş bo hesanbûnê me pH wan birin. Piştî me pH bine pH giş ji mar rast in navêna yek û 14 den. pH giş Çi çaresertiyê hebe, çi pişaftiyê hebe pH di navêna yekê û çara de yî. Ne kêmtir tê û ne zêdetir tê. Ji yek heta şeşan yanî heta şeş bi hinok neh jî evana yanî kêmî heft evana giş hola asîd. Heft hevseng e. Heft bi hinok jî derkeve û zêdetir heta çarda ji xwe veya baz e. Yanî heft hevseng e ji yek heta nêzî hefta eveya asîd e. Heft hevseng e Heft bêhnok û heta çarda evana giş baz in. Ta vê de ev beşa me dawî dibe.